Belê temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir û zanîna dawîn zanyarî li ser civînên ku Riyadê hatine encamdan û şanda Encûmena Niştîmanî ya Kurdî weke şandeke li ser astê bilind beşdarî tê de kirin hat sî de mêvandariya xanim Fesle Yûsif endama Emîndariya Giştî ya Desteya Danûstandkara Sûrî kiriye. Xanim Fesle tu bi xêr hatî. Destpêkê de naveroka civînan û ku biryara herî girîng ew bû ku ENKS weke laşekî serbixwe wê kar bike. Bi nerîna te ev biryara ku hatî standin ku ENKS weke laşekî serbixwe wê kar bike wê çi bandorekê li doza gelê Kurd bike yan wê çi bi xwe re bêne û çi pêşhatina dirust bike? Dema we baş bo hemû temaşevana bi rastî Tiştê ku me karîbû ê herî giring û balkêş di van civînê ku li Riyadê çêbûn ê opozisyona Sûrî ê ku me bi ser xist wek Kurd ew tiştê ku herî giring bû di wan civata gişî de bi rastî jî. Ji ber rewşa siyasî bi tevayî a Sûrî û helwesta civaka navdewletî û evana tev dî em zanin îro biryar nema destê gelê Sûrî de yî. Tev ku hat gotûbêjkirin û em li ser baş rawestiyan jî û tiştê îro ku li herêma Der'a çêdibe û Horan çêdibe ev tes'îda eskerî em baş li ser rawestiyan in. Bes ê me bi taybet wek dibêjî tiştê girêdayî bi doza me û kurdî ve û miletê me û encûmana me ve ev bû ku em karibin Opozisyona Sûrî, rêkberiya Sûrî, em xwe nîşan bidin wek mukewinekî kurdî ê hefta em xwe li tevlî vê destaya a danostendinê bikin. Wek hûn zanin di Kongreyê Riyadê de dema ku em hazir bûn ji xwe nûnerê me di riya Tîlafa Sûrî hazir bibûn, em çend kesayet jî hatibûn dawkirin ji bi navê Encûmana Niştimanî Kurdî rast em hazir bibûn û bes em di nav lesta kesê serbixwe de bûn. Staz Brahîm bû, hegez ez bûm, hevalnî me de amede bibûn. Di vê civatê de bi rastî ji ber gelekî sekin li ser çêbû, Mamoste Brahîm di destaya danostendinê de bû, di wefdê di şanda a tefawudê de bû. Me dixwest ew a bêtir hey'a ew destaya ku berpirsyariyê hey'et tefawud em jêr dibêjin, me dixwest ku em di wê dekê de em karibin nûnerê xwe tesbît bikin. Namak ji wan ji me re hatibû, xwestibûn Encûmana Niştimanî Kurdî bibînin. Em rûniştinek cuda bi wan rûniştin bi destaya danostendinê re a opozisyona Sûrî. Me li wê dekê me tekez kir ino giyayî astekê nema tê qebûlkirin Encûmana Niştimanî Kurdî bi bi laşê xwe, bi partiyê xwe, bi hêza xwe li ser erdê, bi hebûna xwe, bi miletê xwe wek kesayet dibê qebûlkirin. Yanî em divê em wek berê şeş mukewin di Di laşê vê destaya danostendinê de hebûn. Em divê ku Meclisa Encûmena Niştimanî Kurdî bibe laşê hefta ê ku bê qebûlkirin. Baş. Xanim Fesle, ev biryara ku hatî standin, karkirina enekese û laşekî serbixwe wê dikaribe çi bandorê û çi guhartinê dirust bike û ev biryara ha jî ango ev karê hayetî kirin wê çi hêzekê bide enekese li ser astê navxweyî û li ser astê navdewletî jî. Belê bêguman ew bû tev got behweriya me di rast de gavek bi derengî bû. Tev got em dibêjin gavek pîroz bû, giring bû ji miletê me re bes bi derengî bû jî. Bes bû bengehek rojê bê em karin gelek tişta li ser ava bikin. Ji ber mixabin gelek carî em li kongirê ê opozisyona Sûrî wan em amede dibûn Tim û daîm em ji sifir me dest pê dikir. Ana evaya bû bengehek ji me re. Em nema gotûbêj dikin bi bi rêkberiya Sûrî re, bi opozisyona Sûrî re. Ino em bêjin evaya bû bengehek ji me re. Ji niha û pê ve em nema qebûl nema tê qebûlkirin ille ku Encûmana Niştimanî Kurdî wek mukewinekî serbixwe bê qebûlkirin. A di jî em em laşekî serbixwe ne berê hem rast em hebûn di riya îtîlafê de. Em nizanin îtîlaf îro em û wê em li hev in ca gelek carî em muxtelif in li ser gelek qadayê kurdî. Em nema dibêjin ew rê tenê ew xeyar li pêşiya me heye. Em îro me xwe destnîşan kir, me nîşan xwe nîşan da di nav opozisyonê wek laşekî serbixwe em ê karibin bêguman di rojê bê de îca bêtir berevaniyê bikin, mafê me wek mukewin rast ana jî hijmara me hîn tê diqelsê. Di rojê bê de, di kongreyê bê de, belkî sibê tiştnî dijî çêbibin em nizanin. Ez dibêjim evaya bû bengehek sereke em ê karibin gelek tişta li ser ava bikin di rojê Xanim Fesla çend te amaje jî pê kir te got biryareke dereng bû û dereng eneke seweke laşekî ser bi xwe dest bi kar kir. Bi nerîna te sedem jê çi bûn ku ev biryar bi heta vê demê halo paş ket? Sedem yek jê mala kurdî ne li ser hebû. Bi rastî ev yek ji sedema bû ku me wek kurd me nikarîbû em tevgera xwe siyasî kurdî bikin bi yek helwest bi yek nerîna siyasî di nav opozisyona Sûrî de. Ev yek ji wek dibêje sedemê ku em lewaz û qels bûbûn hinkî li ser masê. A di jî opozisyon bi xwe jî ji bo hinkî em Wek dibêje em waqiî bin opozîsyon jî bi wê seqafeta ku di bin siya Be'es de bi dehê sala mayê ew hîna behweriya wê bi doza kurdî û qediya kurdî di behweriya min de yanî kar jêr dibabû ew kar hat kirin û em giyan armancê xwe wek me got tev got derengî bû jî ji ber Wexta tu dirê nav opozîsyonê ne wek tu yekî kurd li ser masakê rûnê tiştê tu bixwazî tê ji xwe re binivîsînî. Yanî bi te'bê tê, bi berevaniyê tê. Divê tu karibî ê ê miqabilî te rûniştî tê çawa wî bi doza xwe, bi qediya miletê xwe, bi mafê miletê xwe tê wî qanî bike. Yanî hinek wext jêr diva bû bi rastî. Di raya min de gavek serkeftî bû, gavek pîroz bû, gavek baş bû. Ma îca tê xwestin berdewamî û kar û xebat ku em karibin heta di rojê bê de em her tiştê xwe Baş e xanim Fasla, karkirina NKS li ser gelek bereyan cebhatan bijin û berevanî ku di ber mafê gelê Kurd de bo nimûne di koalîsyonê de û di desteya bilind ya danûstandkara Sûrî de jî niha kar dike. Ev karkirina NKS li ser bereyên berfireh çi taybetmendiyekê di doza gelê Kurd de me niha de? Di behweriya min de doza gelê Kurd yanî Sûriya di paşerojê de nema ti çareserî wê ji rewşa Sûrî bi tevayî neyê kirin heger doza Kurdî çareser nebe. Evaya bi rastî cê dilxweşiyê bû ku vê neqlê me di civata xwe di opozîsyon û di devê wan ji me re digotin. Digot nema, digot îro Rûs û Amerîkan doza mafê miletê Kurd dike. Em nema karin wek dema berê heger me digot Kurd ne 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 kes in ne ji Sûrî ne, kes in ji derveyî Sûrî hatine. Ew çîrok nema tên qebûlkirin. Kurd miletekî xwedî dîrok e, xwedî maf e, xwedî hejmarek giring e, mukewinekî sereke yê li ser erdê. Di ji bo wilo jî heger em bixwazin Sûriya paşerojê Sûriyeke dîmoqratî be, Sûriyeke serkeftî be, wan digot bahweriya me de divê em karibin hinkî doza kurdî û miletê kurd em insaf bikin û wek dibêjî destûra bê bê kurda nema tê qebûlkirin. Baş e xanim Fesle enekese çi proje hene ango çi hazir kiriye da ku li ser her sê bereyan li ser bereyên ku berevaniyê di ber mafê gelê kurd de dike pêşkêş bike we proje hene? Projeyê me hene, projeyê me hene, pesporê me hene, qanûniyê me hene, her tiştê me hene. Em me li wê dekê jî me baş wexta me danûstandin bi hev dûr kirin û heta ku me karîbû em vêna qesenc bikin wek mukewin. Me ji wan re digot, me got em em erê em şanda a Encûmana Niştimanî Kurdî ne, em mumesilê miletê xwe ne, bes em dixwazin em namakê bigihînin we, em nikarin danûstandinê bikin li ser mafê miletê xwe. Ew maf bi me re tune ye ku em bikin, evaya bûye xeta sor mafê miletê Kurd û doza Kurdî. Yanî ew behwerî çêbibû. Bi rastî jî yanî mere digihê astekê karê me berhema xwe dide. Ew kar û xebat û nîdala ku me kir, giyayî astekê berhema xwe dide û îro ro ev yek ji wî berhema wî karî bû. Di raya min de îca a herî balkêşî em karin bikin berhema ku tê xwestin û karê li ser piyê Encûmana Neştomanî Kurdî merhela destûrê yî. Em çawa karibin em îca mafê miletê xwe têkin destûrekê de ku ew destûr miletê me û mafê wî biparêze di paşeroja Sûriyê de. Baş. Xanim Fasla pirseke cuda ji civînên Riyadê ew jî ew e dema niha de ENKS weke nûnerê sereke yê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ser astê navdewletî nûnerayetiyê dike û bervaniyê di ber mafê wî de dike. Rewşa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê roj bi roj xirabtir dibe. ENKS deng têne bilindkirin ji ber çi ENKS karekî ser astê navdewletî nake, daxwaza nake da ku rêgiriyek li va binpêkirin û dizî û talankirin were kirin û hewlek were dan ku rewşa Efrînê were çareserkirin û baştirkirin. Bê guman Efrîn beşekî giring e ji Kurdistana Sûriyê û cîkî wê taybet li cem. Tevgera me yê siyasî, li cem miletê me, li cem her kurdekî welatparêz. Ez dibêjim belkî Encûmana Neştimanî Kurdî çi di daxuyaniyê xwe de, çi di nerînê xwe de, çi di axaftinê xwe de, çi di civata ku şanda me yê pêwendiyê ji derve çûyî kîjan dewletê gelek têkilî kirine, sisiyê heyva bê car di wê here Frensa rûnên wê berpirsyarê hikûmeta Frensî bibînin. Me gelek wek dibêjî wesaiq û muzekîrat me rakirine, me ji me dengê xwe giyandiye Netewê Yekbûyî, me giyandine ê mafê mirova. Yanî derîk nemayê û Encûmana Niştimanî Kurdî lê nexistiyê û me kar kiriyê ser asteke bilind. Bes di bahweriya min de rewşa Efrîn jî girêdayî bi rewşa Sûriyê bi tevayî jî. Yanî wê ev rewş li Efrîn jî wê heta dawî berdewam neke. Bê çawa em dibînin îro ro mesela eskerî li Sûriya ber û dawî didiri, ber û qonaxa dawî diri a hesmê diri. Îro li başûrê Sûriyê jî şer rêkeftin çêdibin, wê rejîm vegerê wek dibêjî car di desthilata xwe li ser mentîqê çêke. Di behweriya min de wê rewşa Efrîn jî çareser bibe. Tevgo li cem me em gelekî pê êşiyan. Em dibêjin Tirkiya dewletek dadker bû, em dibêjin ev grûpê mirtezeq ê ku wek dibêjî hemû destdirêjayî û hemû tiştê xerab di derheqê miletê me dikirin cê şermezariyê bû û me li her derê jî me doz kiriyê ku ev hêzê çekdarî qirêj, ev mirtezeqana ji bajarê Efrîn divê derkeve, divê xelkê Efrînê wek dibêjê rêveberiya bajarê xwe bikin. Bes Yanî ew jî girêdayî bi ecindatê ê rewşa Sûrî bi tevayî ve ez dibêjim Efrîn jî wed'ê wê beşek ji Sûriya û di rojê bê de wê rewşa wê jî em hêvî ne ku çareser bibe. Xanim Feslê di nava gotinê xwe de behsa serdana Ferensa kir. Li ger kî ye li ser vexwendin eneke seroka bi fermî hatiye, naveroka civînê nû eger serdana Ferensa bikin çi be? Vexwendin hatî wek bi rengekî fermî ji Encûmana Niştimanî Kurdî re wê şanda me ya pêwendiyê ji derve wê herin rûniştina wan sîsiyê heyvêyî. Bêguman yanî mijarê sereke rewşa miletê me yê Kurd e a Herêma Kurdistanê yê ev mesela destûrê yê mafê miletê Kurd Piştgiriya Frensa wek dewletek sereke em dibînin yanî helwestê wê ji alî Kurda di cê dilrehetiyê yî bi rastî. Em karibin car di wek dibêje hinekî ji êşê xwe, ji derdê miletê xwe em bigihînin wan. Ji ber em zanin îro doza Sûrî bi tevahî ser masa diwelî û cê gotûbêjê. Gelek spas ji bo Xanim Fesla Yûsif endama Mîdariya Giştî ya Desteya Danûstandkara Sûrî ku li stûdyoyê li gel min bûyî. Gelek spas xanim. Zor spas ji.